zor ey rêheval Apo here em bi tev da bi te re ne rêça te şopa me ye rûmet û namûs bi xwînin Kurdistan û nemiran û serokê gel tu yî ev jî peymana me ye û serokê gel tu yî ev jî peymana me ye ev jî peymana me ye ev jî peymana me ye ev jî peymana me ye. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê silav û rêz guhdarên hêja. Ji vir heta hemû warên berxwedanê li serê çiya û girtîgehan silav û rêz. Em bi hêvî ne dengê me bigihêje her tekoşer, her şervanên ketine doza azadiyê û dixwazin qîrîna xwe ya azadiyê bigihînin her derê. Di herikîna bernameya me ya îro de em ê hewl bidin vê mijara berxwedana girtiyan weke rojeveke sereke bînin bernameya xwe. Di bernameya îro de ji pirtûka Sosyoloja Azadiyê beşeke din em ê bi hev re guhdarî bikin ya Rêber Apo. Serlêdanên hevdîtina malbat û parêzeran bi Rêber Apo re û girtiyên din ên siyasî li Îmraliyê re bi hincetên derhiqûqî hatine redkirin. Ev mijarek e. Mijara din jî ku di rojeva me de Meclisa Dayikên Aştiyê ji bo balê bikişînin li ser pirsgirikên tenduristiyê yên gelek girtiyên nexweş û bi taybetî jî çend girtî hene û her wiha li ser tecrîda ku di girtîgehan de hene. Bi telefona jî em ê hewl bidin yek ji dayikên aştiyê jî Însiyatîfa Dayikên Aştiyê Dayika Raîfe Uzbey ku endama Saziya Dayikên Aştiyê yê Însiyatîfa Dayikên Aştiyê ye Em ê vê mijarê jî pê re binirxînin. Dîsa girtiyên nexweş Cibraîl Vural yê 50 salî ku piştî 30 salan ji beriya demekê ango 26 Adara 2024 an ji girtîgeha Tîpa T a Kirşehîrê derket, beriya niha Li pêşberî kameraya nikarîbû hestê xwe baniya baniyana ziman lê piştî demekê dîsa li pêşberî kamerayan hewl da dîsa wê hist wê hestê ku pêre çêbûyê bîne ziman. Herî dawî jî di derbarê rewşa girtî û girtîgehan de tora nûçeyên me hene. Bernameya we bernameya Dengê Berxwedanê Dengê Azadiyê dest pê dike. Guhdarên hêja wek her carê jî em dibêjin, dengê azadiyê, dengê ramana azadiyê û ronahiyê, dengê şaristaniya kevnar ya Mezopotamya ji pareznameya Rêber Apo, Parêznameya Sosyolojiya Azadiyê wek her bername em carekê li beşekî din jî guhdarî bikin. Fermo. Tespîta pêşiya mirov di mijara desthilatdarî û dewleta roja me ya îro de bike ew e, di ser civakê û nava civakê de her du jî bi awayekî awarte bûne xwedî hecm. Heta bi sedsala şazdemîn hukimranî zêdetir li derveyî civakê hem jî bi şêweyekî çav li ber ve nebin û xeternak dihat avakirin. Tevahiya serdeman şaristanî şahidê gelek şêweyên balkêş ên bi vî rengî ye. Weke şêweyê fermî yê desthilatdariyê, dewletê xetê xwe yên sînor bi nazenînî xêz dikirin. Cudahiya dewlet û civakê çiqasî bihata zilalkirin, ew qasî zêdetir jê li benda kêrhatîbûnê bûn. Weke diyardeyeke nava civakê xetên desthilatdariyê jî zelal bûn û xwe ji hev dihatin kirin. Li hemberî mêr sekna jinê, li hemberî kal û pîran sekna ciwanan, Li hemberî serek eşîr sekna endamên ji rêzê yên eşîrê, li hemberî nûnerê dîn û mezheban sekna cemaeta mu'mînan bi adab û rêzikên gelekî zelal hatibûn diyarkirin. Ji rabûn û rûniştinê heta bi tona dengê wan otorîteya desthilatdar û yên mijara rêveberiyê ne kite bi kite xwedî rêzik û pîvanan bûn. Bê guman ji ber ku desthilatdarî û dewlet hê kêmtir in di vî warî de hewl din otorîteya xwe ava bikin û ev jî tê fêmkirin. Wan amûrên rewakirinê perwerde û li gorî vê xizmet pêşkêş dikirin. Otorîteyên desthilatdarî û dewleta şaristaniya Ewropayê bi awayekî bi kok veguherî. Di vê de cudahî ew bû xwe hewce his kirin bi lez bikevin tevahiya çaviyên civakê. Mirov weke sedem dikare behsa du hêmanên bingehîn bike. Ya pêşî girseya dihat mêtin mezin dibû. Eger rêveberî nehata mezinkirin, mêtinkarî wê nemeşiya. Çawa ku keriyên zêde dibin hewcedariya xwe bi gelek şivanan hene, desthilatdarî û dewlet jî hewcedariya xwe bi zêde rêveberiyê çêdibin. Burokrasiya dewletê ya zêde nepixî û werimî vê diyardeyê piştrast dike. Divê mirov hêza parastinê ya bi rêveberiyê ya li dijî êrîşên ji derve jî li vê zêde bike. Ev hêza neîtî di tepisandina civakê de jî xwedî par e. Şeran timî burokrasî derxistine holê. Artêş bi xwe rêxistina burokratîk a herî mezin e. Hêmana duyemîn serwextbûn û berxwedana civakê ye ku her diçe zêde dibe. Ji ber ku civaka Ewropayê hem bi awayekî hûr û kûr mitînkarî nedîtiye hem jî timî li ber xwe daye, kiriye ku avakirinên desthilatdarî dewletê mezin bin, bi gewde bin. Têkoşîna burjuwaziyê li dijî arîstokrasiyê, têkoşîna çîna karker li dijî herduyan naçar kiriye ku li Ewropayê avakirina desthilatdarî û dewletê hûr û kûr be. Di dîrokê de burjuwa belkî jî cara pêşî weke çîna navîn dibe dewlet, ev jî di statûya desthilatdarî û dewletê de guhertineke mezin dike. Kutleyeke ji nava civakê derketî dibe dewlet, ji lewra bûyera desthilatdariyê ya zêde dibe, naçar hatiye hiştin ku xwe di nava civakê de bi rêxistin bike. Burjuwazî çînibûneke mezin e. Ji lewra ji derve nikare xwe ser desthilatdarî û dewletê hukimran bike. Xwe çiqasî bike dewlet, Eşkere ye ku wê di nava civakê de rê li şer veke. Diyardeya jê re şerê çînî tê gotin vê rastiyê eşkere dike. Lîberalîzm wekî îdeolojiya bûrjûayê ji bo ji vê pirsgirêkê re çareseriyê bibîne bi roj stêrkan dibîne. Lê di dema bihurî de ya qewimî bêhtir mezinbûna desthilatdarî û dewletê û kansêrbûna burokratîk bû. Di civakê de desthilatdarî û dewlet çiqasî mezin bibin, ev tê wê maneyê di wê civakê de şerê navxweyî heye. Di civaka Ewropayê de pirsgirêka bingehîn a ji destpêkê ve qewimî bi vî rengî pêk hatiye. Têkoşîna mezin a ji bo destûra bingehîn, demokrasî, komar, sosyalîzm û anarşîzmê bi şêwazê pêkhatina desthilatdarî û dewletê ve ji nêz ve têkildar e. Ber bi roja me ya îro ve çareya herî hêja hatiye dîtin ew e, mafên bingehîn ên mirovan bi rêzikên destûra bingehîn misogerkirin, serdestiya hiqûqê û demokrasiyê ye. Ji çareseriyeke mayînde zêdetir, dewlet û civak naçar têne hiştin li ser desthilatdariyê li hev bikin û bi vî awayî hew dayê pevçûnên mezin ên berê li dawiyê bêne hiştin. Di vê rewşê de pirsgirêka desthilatdarî û dewletê nehatiye çareserkirin, bi tenê kirine rewşekê ku karibe dewam bike. Em dema ji nêz ve li mijarê binêrin em ê bibînin bi milliyetgirî, cinsiyetparêzî, dîndartî û zanistperestiyên cûr bi cûr civak bi desthilatdarî û dewletê re xistine zik hev ango bi paradîgmaya her kes hem desthilatdarî û hem civak e, hem dewlet û hem civak e xwestine dewleta netewe dewam bikin. Bi vî awayî di hundir de şerê çînî hatiye tepisandin. Li dijî derve jî pozisyona parastinê timî hişyar hatiye hiştin û bi vî awayî ji burjuwayê we ye ku ji dewleta netewe re çareserî dîtiye. Li nava dinyayê ev hatiye ceribandin û yek ji wan rêbazên sereke ye ku ji çareseriyê zêdetir rêbazeke tepisandinê ye. Dewleta netewe bi xwe wexta herî zêde dibe desthilatdarî û dewlet cewherê wê yê faşîzmê derdikeve holê û ev jî bi awayekî eşkere di faşîzma Elman de hat dîtin. Mînaka pêşiya dewleta netewe di pêvajoya berxwedana Hollanda û Îngilistanê li dijî Împaratoriya Spanî de xwe nîşan da. Dewleta netewe tevahiya civakê li dijî hêza derve seferber dike û bi vî awayî bihaneya xwe rewakirinê diafirîne. Pêşdeçûna ber bi civaka neteweyî ve pêşî hinekî xwedî hêmanên erênî bû. Lê hê di dema derketina wê de wezîfeya wê ya veşartina zordestî û mêtinkariya çînî eşkere bû. 100% etîketa çîna bûrjwayê li ser dewleta netewe heye. Modela dewletê ya wê çînî ye. Paşê seferên Napolyon ev model li Fransayê bihêztir kir û bû sedem li nava Ewropayê belav bibe. Paşvemayîna burjuwaziya Elman û Îtalyan û zehmetiyên wan ên di warê yekîtiyê de polîtîkayên hê mîliyetgir bi xwe re anîn. Dagirkeriyên ji derve, berxwedanên arîstokrasiyê û çîna karker ji hundir ve burjuwazî naçarî ber bi modeleke dewletê ya zêde şoven û mîliyetgir ve bir. Têkçûn û pêxîrtengiyê di serî de Elman û Îtalyayê gelek welat ber bi dualîteya Yan şoreşa civakî yan jî faşîzmê vebirin. Ya bi ser ket modela dewletê ya faşîst bû. Belkî yên weke Hîtler û Mussolînî têk çûn lê sîstema wan bi ser ket. Dewleta netewe bi xwe ew e, civakê bi dewletê re, dewletê bi civakê re wek hev dikin û wisa tarîf dikin. Ji xwe ev jî tarîfa faşîzmê ye. Bi awayekî xwezayî ne dewlet dibe civak ne jî civak dikare bibe dewlet. Bibe bibe îdayên îdeolojiyên totalîter dikarin wisa bin. Rengê faşîst ê van propagandayan tê zanîn. Faşîzm weke şêweyekî dewletê her tim ji bo lîberalîzma bûrjûayê kevirê çarqozî ye li serê goşeyê cihê xwe heye. Şêweyê rêveberiyê ye demên pêxîrtengiyê ye. Wexta ku pêxîrtengî binyewî be şêweyê rêveberiyê jî binyewî ye. Navê rêveberiyê dewleta netewe ye. Pêxîrtengiya serdema fînanskapîtalê derketiye asta herî jor. Di roja me ya îro de dewleta yekdestdariya kapîtalîst a di warê global de derketiye asta herî jor jî di dema xwe ya zordar û paşverû de bi giştî faşîst e. Her çiqasî behsa hilweşîna dewleta netewe tê kirin jî heke mirov îdda bike ku ya li şûna wê tê avakirin demokrasî ye ev ê safiktî be. Belkî jî hem globaliya makro, Hem pêkhatinê siyasî yên faşîst ên mîkro yên xwecihî di rojevê de ne. Bûyerên li Rojhilata Navîn, Asya Navîn û Kafkasyayê diqewimin balkêş in. Başûrê Emerîkayê û Afrîka li ber ceribandinê nû ne. Ewropa dixwaze bi beridînê ji faşîzma dewleta netewe derkeve. Li Rûsya û Çînê wê çi biqewime ne diyar e. Hegemonê super Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê bi her şêweyê dewletê re di nava danûstendinê de ye. Eşkere ye ku pirsgirêka desthilatdarî û dewletê di yek ji demên xwe yên herî giran de ye. Dualîteya yan şoreşa demokratîk an jî faşîzm bi awayekî girîng di rojevê de ye. Bi tevahî rêxistiniyên herêmî û navendî yên Neteweyên Yekbûyî yên sîstemê kêrhatî nabin. Kapîtala fînansê di dîrokê de bi awayekî nedîtî di warê global de derketiye asta herî jor û bi rola beşê sermayê yê herî zêde pêxîrtengiyê har dike radibe. Belê guhdarê hêja, gava ku zilm li girtîgehan sînoran nas nake, hemû peyvanên mirovatiyê û qanûnên gerdûnî, prensîbên exlaqî yên gerdûnî binpê dike. Rejîma faşîzm li girtîgehan û li gelek deverên din jî hemû pêvanên gerdûnî yên mafê mirovan, yên demokrasiyê, azadiya bîr û ramanê binpê dike û hovitiyekê pir mezin li dijî mirovatiyê pêk tîne. Niha jî di rojevê de serlêdanên hevdîtinê yên malbat û parêzeran bi Rêber Apo re û girtiyên din ên siyasî re li Îmraliyê bi hincetên derhiqûqî hatine redkirin. Em ê bi hev re guhdarî bikin. Malbata Rêber Apo girtiyên din Omer Hayrî Konar, Hamîdî Yildirim û Veysî Aktaş ên berê xwe dabûn Îmraliyê ji bo hevdîtinê serî li ser dozgerê Komarê a Bursayê û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Rêber Apo li Girtîgeha Tîpa F ya Îmraliyê di nava şert û mercên giran ên tecrîdê de tê ragirtin û 38 meh in Agahî jê nayê girtin. Birayê Rêber Apo Mehmet Ocalan û parêzerê wî Mazlûm Dînç ji bo hevdîtinê serî li Serdozgeriya Komarê a Bursayê û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Her wiha birayê Omer Hayrî Konar Alî Konar, birayê Hamîlî Yildirim Polat Yildirim û xwişka Veysî Aktaş Melîhe Çetîn jî ji bo hevdîtinê serî li Serdozgeriyê û Midûriyeta Girtîgehê dan. Mafê hevdîtinê yê Rêber Apo yê bi malbat û parêzeran re Bi hincetên cezayên dîsîplînê têne astengkirin. Di navbera salên 2021 û 23 de her yek jî ji bo sê mehan herî kêm deh cezayên dîsîplînê li Rêbera Po girtiyên din hatin birîn û mafên wan ên hevdîtinê jî hate astengkirin. Sedema cezayên dîsîplînê û numareyên dosyeyê tevî hemû serlêdan û îtirazan jî bi parêzeran re nayên parvekirin. Di encama serlêdanên ku parêzerên Biroya Hiqûqê ya Sedsalê li Dadgeha Înfazê ya Bursayê kirin de ji aliyê dadgehê ve hate gotin ku di hejdehê Tebaxa 2021 de sê meh, di sisêyê Sibata 2022 de sê meh û di suyekê Gulana 2022 de sê meh. Di nehê Îlûna 2022 an de sê meh cezayên xwedêgiravê dîsîplînê hatine dayîn. Parêzeran di dehê Tîrmeha 2023 an de serlêdan kir û dadgehê jî di nûzdeh Tîrmehê de bersiv da parêzeran. Dadgerî bê ku dîroka wê destnîşan bike got ku cezayê dîsîplînê yê ji bo sê mehan hatiye birîn. Parêzeran herî dawî jî di dehê Cotmeha 2023 an de serî li dadgeriyê da. Ji bo hevdîtina bi malbatan re jî serî li Dadgeriya Înfazî ya Bursayê hate dayîn û dadgehê jî di sêzdehê Cotmehê de bersiv da serlêdanê. Dadgehê got ku cezayekî nû yê dîsîplînê li Rêber Apo girtiyên din hatiye birîn. Dadgeriyê sedema parvenekirina hejmara dosya cezaya xwedêgiravê dîsîplînê jî weke dê li ser çapemeniyê were parvekirin nîşan da. Belê guhdarên hêja niha jî mijara me ye di rojevê de jî dîsa dayikek ji wan ji dayikên ku bi rastî jî bi sedemên derhiqûqî li girtîgehê tê girtin tevî ku temenê wê jî mezin e û dîsa jî rewşa wê tenduristiyê jî ne baş e nehatiye berdan. Her wiha Dayikên Aştî yê jî Meclisa Dayikên Aştî ji derbarê wê de di vê heftê de daxuyanî dayîbû. Meclisa Dayikên Aştiyê bal kişande li ser pirsgirikên tenduristiyê yên Makbule Ozer û banga berdana wê kir. Di daxuyaniyê li avahiya komeleya wan hate kirin de li ser navê Meclisa Dayikên Aştiyê ya Amedê Raîfe Ozbey axivî û bi gotinên Sûc e jinekî 82 salî çi bû ku ew û çima birin girtîgehê? Bertek nîşanî vê helwesta rayedarên girtîgehê dan. Raîfe Ozbey bi bîr xist ku Makbule Ozer beriya niha beriya niha jî hatibû girtin û got, Makbule li derve bûyê li derve bûya da berê sûceke çawa wê bikira eger ku li derve maba. Dê wê çend car da cardî jî wê bihata girtin. Psikolojiya wê psikolojiya vê dayikê ji ber van binçavkirin û girtinan jî xera bû. Ev qanûna ku li Tirkiye hatiye sepandin ne qanûn e. Ewqasî girtiyên nexweş hene yên ku bi salan e mehkûm henin dîsa jî têr nabin em van qanûnên faşist ên ku jineke pîr digirin qebûl nakin. Em ê destpêkê li li vê daxuyaniyê guhdarî bikin paşê jî di derbarê mijarê û girtiyên nexweş de û pêngava duyemîn ya berxwedana girtiyan jî bi dayika Raîfe Ozbey re nîqaş bikin û gotûbêj bikin. Niha em ê li vê daxuyaniyê guhdarî bikin. Em ê îro li ser girtina dayika Mexbûle xeber bidin. Li ser heq û hiqûq û edaleta Tirkiyê ku dayikika li ser 80 salî de emrê wê heye û wê bû çend car wê digirin dikin girtîgehê. Ecêba viya çiqa hiqûqî ye, çiqa însanetî ye em ê viya bipirsin ji raya giştî û ji her însan û ê ku bi însanetiyê divê em kar dikin viya gerekî werê pêş werê gotinê. Çi sûcê vê dayikê heye? Ecêba ji derva ve ew ê çi bike? Li hundir ve ew ê çi bike? Çi zirar jê çêbibe? Bi rastî ev ya rûreşanîka mezin e. Dayikika temenê wê ser heştî de meriv bigirê bike hefsê hem de carek nîne çend car e psîkolojiya vê dayikê xerab kirine. Yanî viya ne heqa Xwedê ye. Bira her kes li qarşî viya hinkî duyarlî vê, hinkî ewka xwe deynê ortê, bira hinkî gotina xwe deynê ortê. Dayikê ku 80 sal, 85 sal emrê wan e, wan digirin davên viya re erê dike. Kî viya pêk tînê? Ev ya çi heq û hiqûqa viya heye? Çi di kîjan yasayê de heye vî tiştî? Bira êdî bes e, bira Tirkiye yasayê dozdê Êlûnê pêk neynê. Bira van yasa de giş bibin. Em van yasayê faşîst naxwazin. Em red dikin. Ez jî li ser navê dayika dawa heq û hiqûq û edaletê dikim. Ji bona televîzyoneke kurdî eger derdê kurda tîne ziman, êşê kurda tîne ziman bi zimanê kurdî li dewletek dibêje em xwediyê mafê merovan e û dibê yasayê herî mezin li cem me ne, em heqê însana diparêzin lê mixabin eger ew êrîş tehemûla wan ji zimanê kurdî re ji televîzyona kurdî re tune ye. Tu heq û hiqûq êdî li cem wan jî nemaye. Em bangî dewletên navnetewî dikin. Destê wan tê de bi, em nealet dikin, şermezar dikin. Ji bona wê televîzyonê wî hundirê televîzyonê ew wî xaniyî giştî tar û mar kirin, em wan ji dil û can şermezar dikin, em dibêjin bira gavê xwe paşiyê dibavîjin. Û vî tiştî ji bona hiqûqê Kurda, hiqûqê însanî, merovatî Kurd diparêzin. Em dixwazin ji bona wî heqî, wî hiqûqî êrîşî televîzyonê me li Ewropa, êrîşî însanê me li Ewropa îro eger li vê derê eger heq û hiqûq heba ji bona wê televîzyona me em piştgiriya televîzyona xwe dikin. Em dibêjin bira derê heft û zîndana vebe, em dibêjin bira destê xwe bi qirêj ji nav însanetiyê bikişînin, însanetiyê bînin holê. Em vêya dixwazin serketin a gelê Kurd dîsa. Hiqûq edalet, heq hiqûq edalet, heq hiqûq. Belê guhdarên hêja Meclisa Dayikên Aştiyê bi xwe bi salan e tekoşîneke dimeşînin li dijî hemû zulm û zordarî, Çi li zindanan çi li derve dervî zindanan li hember ragihandinê, li hember hemû pîvanên gerdûniyê mafê mirovan e. Bi taybetî di van daxuyaniyên vê hefteyê de jî behsa dayikek ku temenê wê 82 salî ye ku çend cara hatiye girtin û zulm û zordariya lê hatiye kirin tevî ku rewşa wê ya tenduristiyê jî ne baş e nayê berdan. Pîvaneke Ku bi rastî jî li tu pîvanên dinyayê nehatiye dîtin. Der hiqûqî ye, der qanûnî ye, der mirovatiyê ye. Yek ji wan dayikan ku endama Meclisa Dayikên Aştiyê ye dayika Raîfe Ozbey. Em ê him vê mijarê jî bipirsin û him jî rewşa girtîgehan. Zext û zordariya li ser girtîgehan dibe pêngava ku niha di girtîgehan de hatiye lidarxistin, em ê jê bipirsin. Bandora wê li ser aştiyê çi ye? Dayika Raîfe Ozbey, tu bi xêr hatiyî weşana me, dem baş. Sipas ser çava, dem baş. Silav û rêz ser çava. Niha wek hûn jî hûn endama me ser çavê min. Wek hûn endama meclisa aştiyê ne ku bi salan e hûn ji bo aştiyê têdikoşin. We di vê heftê de daxuyaniyekê dabû li ser yek ji dayikên bi temen mezin 82 salî kiryarên zulmê ku li ser tê meşandin we daxwaza qanûnê, edaletê, mafê mirovan ê gerdûnî û azadiya wê jî kiriye. Em ê destpêkê de behsa vê bikin, li ser vê nerîna we bigirin. Fermo. Li ser dayikê em bêjin. Belê, em ê ser dayikê piştre em ê herin ser zindana bi giştî jî binirxînin. Fermo. Li ser dayikê zaten me gotibû. Me gotibû eger ki heq û hiqûq û edalet bi rastî hevana di Tirkiyê de heqê însana hebûna hevaya ew ê vî tiştî nata ew ê vê dayika 80 salî 85 salî çi be temenê wê ew ê nehata girtinê kê ev ê wekî wê di zîndana de bi seda hene nêzîkî sed salî ne jî yanê jiyana xwe bi tevahî di nav cî û nivîna de derbas dikin. Yanê bi ewka bi alîkariya girtiyê wir nevin nikarin ku yanê jiyana xwe pêşve bibin. Ev ya ne tişkî qanûnî ye, em viya wekî me gotibû jî em şermezar dikin vî tiştî em qebûl nakin û naxwazin ti cara wisa. Belê, baş e em werin ser pirsa me niha hûn Meclisa Aştiyê ne, hûn dixwazin aştiyê li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê çê bibe, li gor pîvanên gerdûnî yên mafê mirovan, mafê însanetiyê, li gor pîvanên demokrasiyê ku li tevayî cîhanê tê xwestin were ava werin avakirin, niha girtiyên li zindanan, li girtîgehan dibêjin sedema ku dernakevin hevdîtinê ji ber ku Tecrîdekî li ser wan dibe. Tecrîda li ser wan dibe tecrîda li ser civakê ye. Û e we jî berî niha jî gotibû ew tecrîdaya jî bandorê li ser aramiya civakê dike. Yanî aştî nahêle, aramî nav civakê de nahêle. Di wî warî de nirxandinê we çi ye fermo? Di wî warî de jî bi salan e li ser girtîgeha zilm û Zordestî heye. Ti qanûnkî wek însan û însanetiyê pêk naynin pêva yane pêşta naçe. Girtî zaten girtî ne. Di pişt ewqa derî û kilîta da ne. Mesela ku ewqas zilmê li wan dikin û zorê didin ser wan ne tiştekî însanetî ye ne tiştekî hiqûqî ye. Em viya qebûl nakin û tecrîd jî zaten ne tiştekî mirovahî ye ne heqê însana ye. Zaten di hundir de ne eger ku di hundir de jî wan li pişt wan kilîta bi ber wê zordariyê ku ewqas jî zilmê li wan nekin ecêba yanî zilmê li wan dikin ecêba viya însanetiya viya çiqas heye viya jî nayê qebûlkirinê. Em tecrîdê jî qebûl nakin ku tecrîd wê rakirinê ew ê bi her awayî aşîtî û aramî werê vî welatî jî. Baş e, niha biryara girtiyan derketî bi kurtî ku ji ber ev tecrîda girankirî ku li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ku hevdîtin ev nêzîkî 38 meh belkî derbasî 39 hemî jî dibe, Heta niha hevdîtin pê re çênebûyî ne malbat re û bi xwe Tirkiye jî vê pîvanê vê peymanê îmze kiriye ku girtî mafî wî heye bi parêzerê xwe re û bi malbata xwe re jî hevdîtinê bike. Niha girtiyan ji ber vê jî gotî ew tecrîda ku li ser wî jî ser me jî pêk tê dernakevin hevdîtinan. Ê baş e hûn wek dayikên aştiyê û civak bi giştî civaka Bakurê Kurdistanê û civakên li Tirkiye jî gerek li hember vê tecrîdê çi bikin ji niha pê ve? Bi Xwedê li hember vê tecrîdê bi gerekî bi çi bi kê biqedê bike. Çimkî tecrîd ne tişkî qanûnî ye, ne tişkî însanetî ye û tecrîd li terê li ser Îmraliyê li ser tevê girtîgeha nîne. Li ser vî gelî tev ye. Yanê mafê me teva mafê me teva di vê derê de dixwin. Ev vî tiştî rast nîne, vî tiştî qanûnî nîne, hiqûqî nîne. Tecrîd tenê ne li Îmraliyê ye, li ser di serî de li Kurdistanê, li ser vê tecrîdê li ser Tirkiyê, li ser heta digihîje Rojhilata Navîn bîle ev tecrîd zirarê dide însan û însanetiyê bi her awayî. Ev ya nayê qebûlkirin. Yanê Em dibêjin wexta ku tecrîd rave ji ser Îmraliyê derê Îmraliyê werî vekirinê ku muzakere bên kirinê hevdîtin bên kirinê ew ê bi her awayî serî de Kurdistan û Tirkiye û Rojhilata Navîn tev rehet bibe ew ê her kesê aşîtî û aramî were ew ê her kesê rehet bibe. Yanî em dixwazin ku rokî pêşiya rojkî vê tecrîdê rave. û muzakere bên kirinê, girtî we êm derê Îmraliyê vevê, girtî werin berdanê, aşitî û aramî werê vî welatê, êdî kes neyê kuştin, neyê girtin, sêrkê çavê dayika neyê rêtin, ev vî tiştî êdî tehemûl nayê kirinê yanê. Belê, baş e dayika Reîfe Ozbey ji bo nirxandinê te û beşdariya te em gelek spas dikin. Di xebatê we de em serkeftinê dixwazin. Rojeke xweş ji we re hêvî dikim. Ser çavê min ser serê min roj baş. Roj baş silav û rêz. Belê guhdarên hêja ji xwe dayika Raîfe bi xwe jî nerînê xwe hestên xwe wek Meclisa Aştiyê jî aniye ziman. Aştiyê û aramiya civakî dixwazin, pîvanên edaletê, demokrasiyê, azadiya mirovan li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dixwazin. Tecrîd, tecrîda ku li zindanan bandorê li te ser tevayî civakê dike ji ber ku tecrîd niha ne tenê li zindanan li civakê jî tê kirin û banga hestiyarî li raya giştî kir ku li dijî vê tecrîdê derkevin. Berê jî niha jî em ê derbasî mijareke din ew jî rewşa girtiyên nexweş in ku ji berî demekê yek ji wan girtiyan jî 26 ê Adarê hatibû berdan. Cibraîl Vural 50 salî ye. Di dema hat girtin jî 20 salî bû, 30 salan di girtîgehayê de di girtîgehê de ma. Dema destpêkê ji girtîgeha Tîpa Ta ya Kirşehîrê derket, hestên xwe ji wê heyecanê nikarîbû baniyana ziman. Behs kir ku jî bi hêvî ye ku aramî li tevayî welê jî çêbibe, girtî tev ji zindanan derkevin, çareserî pêş bikeve. Vê carê jî bi hestê xwe bi awayekî hê hesantir piştî demekê ku karîbû banyene ziman, werin em bi hev re li hestê vî girtiyê ku demeke dirêj li zindanan maye û li gelek girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiye maye. Fermo. Yani pêşwazîkirineke girseyî çêbû. Gelekî bi qerepere bû, bi teqereq bû. Xwestin yan ji min xwestin ez hingî bipeyivim. Ez ne ji hestiyariyê ez nikevî peyivîm. Ez kanim bibêjim di zindanê de ez ji nû ve çêbûm. Wextê ez derketim ji bî wê çêbûna xwe min ji derve hîs kir. Ew ku mere bibe nayê azad bûye li ji derve mirov pir in. Yek jî ne azad e. Azadî di fikrê de ye. Azadî felsefî ye. Awayê tarza jiyanê ye. Têkilî ye, têkilî azad e. Azadî wisa ye ez derketina zindanê wekî azadiyê nabînim. Mirov dimeşe lê di xew de ne. Ez vê mesele pir xemgîn bûm. Ev hene. Di nifşê nû de ev gelekî li pêş e. Lê belê ew hezkirin û hurmeta civakî ya nifşê kev hê li ser niga ye. Derfetê ku ez wa stranê dengbêjiyê guhdar bikim tune bû. Derfetê ku ez wa civata bibînim tune bû. Ez hatim ser ve ez hezret bû wana bibînim. Dîsê civat hebe, dîsê dengbêj hebe, me zindî zindî tê de bijî, ez merim ne ser bala kesî ye. Heta bernameyê ser çand û hunerê yê û di TV de hene jî ez merim kes godar nake. Haya kesî ne li ser e. Piranî telefon e. Piranî telefon e. Her yekî telefonê di dest wî de ye, her yek cîkî diyalogê ve ye. 20 mirov di civatê de rûniştî be, her yek bi cîkê re dipeyîve. Kes bi kesiyê re zêde napeyîve. Yani ev rewşeke xemgîn e, meriv bi rastî jî diêşîne. Li giravê em dibînin ku dorpêçeke pir dijwar heye, li tu derê dinyayê dorpêçek wisa li ser tu însanekî tune ye. Ev dorpêç her ku dihere kûr dibe û her ku dihere li ji bo girtiya jî tê bikaranîn. Ji xwe ji wir dest pê kir û îro jî gihîştiye asteke dijwar. Heya ku tecrîda giravê neyê şikandin, tecrîda li ser girtiya jî yê tevahiya Tirkiyeyê jî nayê şikandinê. Ev rastî ye. Bêguman xem û xewn û xeyalê min yê herî mezin jiyaneke azad bû. Kurdbûyîn bû, kurdîbûyîn bû. Ji serî re heyanî niha jî ew bû. Ez dibêjim qey ez ji wê rêyê derneketime. Wê çi li pêşiya me re be, wê çi bê serê me mere nizane lê belê di vê riyê de riya kurdbûyînê, azadbûyîna jiyanê, avakirinê jiyaneke azad ya polîtîk ahlaqî de ez dibêjim qey çi bikeve ser milê me ez ê pêk bînim. Bar giran e, bar giran e, pirsgirêkeyê tenduristiyê hene, pirsgirêkeyê diyalogê hene, meriv van nifşê nû bi diyalogê deyînin. Lê di vî warî de ez xwe bawer im û ji bo însanê ku ez hatim ez pêşwazî kirim. Heya niha tê mêvantiyê û hê jî wê werin tên. Ez ji bo wan jî malavariya wan dikim. Ez hemûya sipas dikim. Ez dibêjim hûn her hebin. Bi we ez serbilind im. Wextê ku min ev germahî dît, min wê çaxê jî got, min got ez qurbana we gişa bim. Îşaleh dema pêş ve ev germahî wê bibe sebeba serkeftinê mezin. Belê guhdarên hêja yek ji van girtiyên nexweş Cibraîl Vural wiha hestê xwe ji Ajansa Mezopotamyayê re anî ziman. Niha jî di derbarê nûçeyên girtî û girtîgehan bi taybetî daxuyaniyên saziyên Mafê mirovan, saziyên malbatên girtiyan heye, derbarê girtiyên nexweş heye, di derbarê rewşa girtîgehan bi giştî çend daxuyaniyên girîng heye. Di vê tûra nûçeyan me de em ê hewl bidin van tişta bi we re parve bikin. Werin bi hev re em li tûra nûçeyan guhdarî bikin. Endama Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD parêzer Rezen Gezer Têkildarî daxwazên girtiyan binpêkirinan axivî. Rezen Gezer da zanîn ku di dema gravên birçîbûnê de gelek sepandinên derhiqûqî li dijî girtiyan hatine kirin û wiha got, Di çalakiyên gravên birçîbûnê de hinek lêpirsîn derheqê girtiyan de hatin destpêkirin. Li hinek cihan cezayê hucreyan hatine dayîn, li hinek cihan jî cezayê bêparhiştina ji çalakiyên civakî hate dayîn. Heta hinek muwekilên me pê re hevdîtin kirî ku cezayê qedexeya hevdîtina li ser telefonê jî hatiye dayîn. Lê bi qasî ku em dizanin ji bo qonaxa nuh hê jî lêpirsîn nehatine vekirin. Bi domdarî Rezen Gezer diyar kir ku girtî di daxwazên xwe de bi îsrar in û wiha domand, Daxwaza wan ew e ku tecrîda li ser Birêz Abdullah Ocalan bi dawî bibe, ji hêla fîzîkî ve azad bibe, pirsgirika Kurd bi riyên aştiyane werin çareserkirin. Binpêkirinên li dijî girtiyên siyasî û yên nexweş jî bi dawî bibin. Van daxwazên xwe him ji Wezareta Dadê û him jî ji saziyên ji girtîgehan berpirsyar e dişînin. Her hefteyê van daxwaziyên xwe dişînin. Girtiyan gotin ku heta daxwaziyên wan pêk tên dê çalakiyên xwe ya boykutê bidomînin. Rezen Gezer armanca ji çalakiya boykutê jî wiha vegot, Ji bo tecrîda li ser Birêz Abdullah Ocalan û girtiyên din bê fêhmkirin û hestiyariyek çêbibe vê çalakiyê dikin. Dixwazin bidin fêhmkirin bê ka dema hevdîtinên bi malbatan re û yên li ser telefonê têne boykutkirin encameke çawa çêdibe. Dixwazin encamên wê bi raya giştî re bidin fêhmkirin. Rezan anî ziman ku boykutkirina telefon, dadgeh û hevdîtina bi malbatan re bi xwe re nediyariyeke tîne û wiha bi dawî kir, Dema girtîgeh ceze dide girtiyan, malbat jê agahdar dike an jî li ser parêzeran agahî didin malbatan. Lê di çalakiya boykutê de hemû tiştan girtî bi xwe biryarê didin. Piranî bi parêzer û malbatan re qet hevdîtin nayê kirin. Lewma jî tu agahî jê nayê girtin. Di vê rewşê de girtîgeh dikevin rewşeke zehmet. Ji ber ku sazî mecbûr in vê agahiyê bidin girtî baş e bi tendurist e, divê li dijî vê çalakiyê ev bersiv were dayîn. Di esasê xwe de yek ji armancan jî ev e. Tecrîda li ser Birêz Abdullah Ocalan veguherî wê rewşa ku em nikarin bi muwekilên xwe re hevdîtinan bikin. Divê ev rewş bibe rojeva raya giştî. Heke sibe ez bixwazim bi muwekilê xwe re hevdîtinê bikim û bersiva na were dayîn, ez ê nizanim ka ev biryar ya muwekilê min e yan ya girtîgehê ye. Lewma divê raya giştî bertek li dijî vê yekê bide. Nûçegihana Ajansa Mezopotamyayê Esra Solîn Dal ku di 23 Nîsanê de di çerçeveya lêpirsîna navenda wê Stenbolê de hatibû binçavkirin, duh bi îdiaya endamtiya rêxistinê hatibû girtin. Solîn Dal li girtîgehê rastî lêgerîna tazî hat. Esra Dal wê bi riya parêzerên xwe re giliyê rêveberiya girtîgehê bike. Bi armanca balê bikişînin ser rewşa girtiyên nexweş ên mafên wan ên xwe gihandina tenduristiyeke baş têne astengkirin li Îzmîr û Enqereyê çalakî hatin kirin. Şaxê Komeleya Mafê Mirovan IHD a Îzmîrê bi armanca balê bikişînin li ser rewşa girtiyên nexweş çalakiya xwe ya 289 î li ber Sumerbanka Kevin a Konakê li dar xist. Di daxuyaniyê de gelek kes kom bûn, pankarta Girtiyên nexweş dimirin, bêdeng nebe, nebe hevkarê sûcê hate vekirin. Di daxuyaniya vê hefteyê de bal kişandin ser rewşa girtiya nexweş Hadîce Yildiz a 75 salî ku li Girtîgeha Jinan a Bakirkoyê ya Stenbolê tê ragirtin. Berpirsyarê IHD yê Herêma Egeyê Zafer Încîn bertek nîşanî Girtina Makbûle Ozer a 82 salî ya li Wanê ku bi rapora Saziya Tipa Edlî ATK ya dikare di girtîgehê de bimîne da. Încîn bal kişande li ser pirsgirikên tenduristiyê yên girtiya nexweş Hadîce Yildizê û da zanîn ku ji bilî pirsgirikên tenduristiyê yên girêdayî pîratiyê, nexweşiyên demans, tansiyona bilind, helîna hestiyan, fitika piştê, Xwarbûna pirûskê, nexweşiya mîdeyê û nexweşiyên çav pê re hene. Încîn destnîşan kir ku ne pêkane Yildiz bi nexweşiyên xwe re di şertên girtîgehê de jiyana xwe bidomîne û got, Sûcdarkirin û girtina Hedîce Yildiz û xizmên din ên girtiyan ên di bin navê fînansekirina terorê de rêbazeke him tecrîdkirina girtiyan û him jî cezakirina kesên ku hevgirtinê nîşan didin. Li gorî qanûnan pereyê ji girtiyan re têne şandin ji aliyê îdareyê ve têne xerckirin. Ji ber vê yekê hege sûceke bê kirin rasterast rêveberiyên girtîgehê û Wezareta Dadê berpirsyar in. Divê sûcdariyên bi vî rengî yên neheq û tacîza darezê ya li dijî xizmên girtiyan demildest bêne sekinandin û Hadîce Yildiz bê berdan. Însiyatîfa ji Girtiyên Nexweş re Azadî bi armanca balê bikişînin li ser rewşa girtiyên nexweş li ber şaxê İHA'de ya Anqereyê daxuyanî da. Di daxuyaniyê de ku pankarta Tedawî maf e nikare were astengkirin, bila girtiyên nexweş bêne berdan hate vekirin de bal kişandin li ser rewşa girtiyê nexweş Nazim Çaglak ê li Girtîgeha Tîpe T a Xelatê tê ragirtin. Endama Lijneya Rêveberiya Navendî, MYK, ya İHD Nuray Çevirman anî ziman ku girtiyên nexweşiyên giran li girtîgehan ji bo jiyanê tekoşîneke giran didin. Nuray Çevirman rewşa girtiyê nexweş Nazim Çaglak vegot, qala nexweşiyên wî kirin û wiha got, Dema baş neyê dermankirin êşên wî her tim zêde dibin. Tevî ku Çaglak ji bo baş were dermankirin, gelek caran xwest sewqî nexweşxaneyeke baş bibe jî daxwaza wî nehate qebûlkirin. Ji bo ku Çaglak nikare bi tena serê xwe pêdiviyên xwe bi cih bîne divê demildest bê berdan. Nuray Çevirmen bi lêv kir ku ew ê ragihandina rewşa hemû girtiyên nexweş bidomînin û heta pirsgirêk bi awayekî mayînde ji holê bê rakirin dê têbikoşin. Federasyona Komeleyên Piştivanî û Hiqûqî ya bi malbatên girtî û hikûmxaran re, med, Tuhadfed, û Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê, UHD, rapora binpêkirina mafan ên li girtîgehan di navbera salên 2022 yan 2024 an bi civîna çapemeniyê eşkere kir. Hevserokên Giştî yên UHD û yê Rêveberên Şaxa Komeleya Mafê Mirovan IHD a Dîlokê tevlî li civîna ku li ber avahiya Şaxa IHD ya Dîlokê hate lidarxistin bûn. Endamê Sekreterê Komîsyona Girtîgehan a Navenda Giştî ya UHD Firat li ser navê komele û federasyonê rapora ku giliyên malbatên girtiyan û girtiyên li 91 girtîgehan têne ragirtin tê de cih digirin xwend. Firat Taşkin qala binpêkirinên mafan ên girtî di serdanin di pê re rû bi rû dimînin ku diyar kir ku li girtîgehên Tirkiyeyê demekî dirêj e ji ber polîtîkayên tecrîdê girtî bi gelek binpêkirinên mafan re rû bi rû dimînin. Taşkin bal kişande ku ji 25 Adara 2021 an û vir ve ji rêberê PKK Abdullah Ocalan, Omer Xeyrî Konar, Hamilî Yildirim û Weysî Aktaş ên li Girtîgeha Tîpe F têne ragirtin agahî nayê girtin û da zanîn ku li 91 girtîgehan 1997 girtî tevlî li çalakiya greva birçîbûnê ya 27 Mijdara 2023 an ku hatiye destpêkirin bûne. Taşkin destnîşan kir ku ji çarê Nîsanê ve çalakiya greva birçîbûnê derbasî qonaxeke nû bûye. Taşkin destnîşan kir ku girtin û zextên li dijî muxalifan zêde bûne û ji ber gumanan ku hejmara girtiyan bi ser kapasîta girtîgehan ketiye, Taşkin bi lêv kir ku qanûnên înfazê yên ji bo kêmkirina kapasîteyê têne kirin li dijî rêgezên wekheviyê ne û wiha got, Ev qanûn bi hin cureyên sûcan ve hatine sînordarkirin û girtiyên siyasî yên li girtîgehê di çerçeveya sûcên rêxistinî de têne ragirtin, dereveyî van qanûnan têne hiştin. Îşkence, muameleyên dermirovî û nebaş ne tenê li dijî girtiyên siyasî, li dijî girtiyên edlî yên muameleyên dermirovî qebûl nekin jî weke rêbazeke têne kirin. Taşkin bi bîr xist ku rewşa tecrîda li Îmraliyê tê pêkanîn mînaka herî şênber a binpêkirina mafan ên li girtîgehan diqewimin û wiha domand, Li girtîgehan ku yek ji wan cihên ku herî zêde binpêkirina mafê mirovan lê tê jiyîn, tê dîtin ku ji şert û mercên fîzîkî yên girtiyan heta pêkanîna rejîma înfazê ya giran ku hewl tê dayîn bê asayîkirin ji civakbûyîna girtiyan a di navbera xwe de bigire heta azadiya ramanê, peydakirina mafê ziyareta malbatê bi berfirehî û sîstematîk tê binpêkirin û girtî bi cezayên keyfî û disiplînê yên derhiqûqî rû bi rû dimînin. Tevî ku salên dirêj ku mafên hevdîtinê yên Birêz Abdullah Ocalan, Omer Xeyrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaş ên li Girtîgeha Îmraliyê tê ragirtin ên bi parêzer û malbatên xwe re bi awayekî li dijî hiqûqa mafê mirovan têne binpêkirin, Komîteya Pêşîlîgirtina Îşkenceyê CPT ya Ewropayê di navbera 13 û 22 yê Sibata 2024 an bi armanceke taybet serdana Tirkiyê kiriye. Lê bi eşkerekirina rapora xwe diyar kirî ku li ser şopa Tirkiyeyê ye. Taşkin diyar kir ku li girtîgehan mafê xwegihandina tenduristiyê ya girtiyên nexweş hatiye astengkirin û destnîşan kir ku bi taybetî pêkanînên mafê jiyanê yê girtiyên nexweş giran binpê dikin û tê astengkirin. Taşkin destnîşan kir ku berdanên bi şert ji aliyê rêveberiyên girtîgehê û lijneya çavdêrî û îdareyê ve bi awakî keyfî têne astengkirin û axaftina xwe wiha bi dawî kir, Tê dîtin ku bi nirxandinên binpêkirinên mafê ewlehiyê qanûnî re bi pêvajoyên keyfî yên îdarî û daxwaziyên berdana bi şert gelek caran têne redkirin. Têgeha ku di rewşekî baş de ye a rasterast bandorê li azadiya kes û mafê wî yê ewlehiyê dike ji biryarên keyfî yên rayedarên girtîgehê re hatiye hiştin. Girtiyên ku bi awayekî derhiqûqî mafê berdana wan a bi şert û bi biryaran têne astengkirin divê demildest bêne berdan. Em diyar dikin ku em ê binpêkirinên li girtîgehan bişopînin û ji bo ku di zûtirîn demê de bi dawî li binpêkirinên mafan were em bang li her kesî dikin ku berpirsyar bin. Nûçegihanê Ajansa Mezopotamyayê Mehmet Arslan ê hate girtin wiha peyameke şandiyê dibêje, Rêwîtiya me ya heqîqetê ne rojane ye, temen dirêj e. Rojnamevanî ne sûc e. Nûçegihanê Ajansa Mezopotamyayê Mehmet Aslan li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal ragihand ku hatiye girtin. Aslanê ku bi riya parêzerên xwe li ser medya dîjîtal peyameke parve kiriye wiha got, Em hatin girtin, rêwîtiya me ya heqîqetê ne rojane ye, temen dirêj e. Em ê di vê oxirê de Nivîsandina xwe bidomînin. Bi hêviya ku di rojên azad de dîsa bên ba hev, rojnamevanî ne sûc e. Di Girtîgeha Jinan a Şakiranê cezayê hucreyê dane jinên ku dernakevin hevdîtinê. Derbarê girtiyên jin ên di Girtîgeha Jinan a Şakiranê têne ragirtin de ku li dijî tecrîda li ser Rêbar Apo dadgehan boykot dikin û dernakevin hevdîtina telefon û malbatan, lêpirsîn hate destpêkirin. Di çerçeveya lêpirsînê de cezayê hucreyê dane girtiyan. Tevî Hevseroka Rêxistina Partiya Demokratîk a Gelan, HDP, a Îzmîrê Berna Çelîk, derbarê Ayşe Kayra, Esma Başkala, Rahşan Aydin, Mesîh Demiralp, Ezîme Işik, Mihtap Kayar, Hediye Ozturk, Fîgan Şahîn û Esmer Eyaşî de 11 roj cezayên hucreyê hatine dayîn. Girtî li dijî cezayê hatine dayîn îtîraz kirin. Belê guhdarên hêja niha nûçeyeke lezgîn heye. Li gundên Amedê operasyona leşkerî hatiye destpêkirin. Hate zanîn ku li çolterên navçeyên Lice, Pasûr û Farqînê yên Amedê operasyona leşkerî hatiye destpêkirin. Hate diyarkirin ku operasyon li dijî gundên Temîran, Çirik, Kurka, Tîtef, Textbaş û Bîra Zeyna û derdora Çiyayê Lîse hatiye destpêkirin. Em dîsa nûçeya lezgîn dubare dikin. Li gundên Amedê operasyona leşkerî hatiye destpêkirin. Hate zanîn ku li çolterên navçeyên Lice, Pasûr û Farqînê yên Amedê operasyona leşkerî hatiye destpêkirin. Hate diyarkirin ku operasyon li dijî gundên Temîran, Çirrik, Kurka, Tîtef, Textbaş û Bîra Zeyna û derdora Çiyayê Lîse hatiye destpêkirin. Berê bi vê nûçeya lezgîn guhdarên hêja em tên dawiya bernameya xwe heta bernameyekê din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin.